Ji xeleka duyem ya bernameya Dengê Bajêr silav li we bin temaşevanên birêz. Weke ku me di xeleka xwe ya destpêkê de jî gotî ev bername bi hevkariya di navbera televîzyona me Rojava TV û Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê de tê kêşan û cîbicîkirin. Di xeleka destpêkê de me behsa pirsgirêka kêmaviyê ya li bajarê Qamişloyê kiribû û em li ser rê û rêbazên çareserkirina wê jî rawestiya bûn temaşevanên hêja. Di vê xeleka xwe ya duyem de em ê ji we re behsa kar û xebatên daîreya teknîkî ya Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê û proseya avedankirina bajêr bikin. Wê şandeya şaredariyê cihê xwe bigire di heman demê de ji Yekîtiya Muhendisînan, Yekîtiya Endizyaran û Yekîtiya Belênderan ango Îtîhad El Muqawîlîn ew ê jî cihê xwe bigirin. Em ê li ser van pirsgirêkan rawestin, em ê behsa çawaniya ciwantirkirina bajarê Qamişloyê bikin. Di heman demê de weke ku hûn dizanin di nava sîstema komînan de komîteyên xizmetguzariyê hene ew ê jî nêrînên xwe bînin ser ziman bi şeklekî dorfireh û serbest û rasterast em ê van pirsan gotûbêj bikin temaşevanên birêz hema em ê pirsa xwe ya yekem ji gel hevserokê şaredariya gel ya bajarê Qamişloyê birêz Stêfo Mesûd dest pê bikin. Hûn gelekî bi xêr hatin mamoste spas dikin ji bo vê derfetê. Hema hûn ji me re piçekî destpêkê behsa kar û xebatên daîreya teknîkî ya fenî ya şaredariya gel ya bajarê Qamişloyê bikin. Sîstem û plansaziya we ya xebatê çawa ye? Taban dîrasat jî ev qismê dîrasat jî ev jî qismekî gelek erkê ser erkê we heye. Meselen çi projeyê ku ji komîna tên ew dîrase dikin muxetetê we deynin çi ji wer lazim e dîrasatê rojane ku hene dîrasatê yê sala yanî karê salê çi heye dîrasatê we hene û ruxesê bîna jî çi bîna lazimî ye gor dabitetil bîna gor karê wan e ev wilo karê wan e bi şikil Am. Gelekî spas em biçin gel birêz Mesûd Yûsif jî ku ew jî cîgirê Hevserokatiya Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê bira ew jî piçekî di vê çarçoveyê de ji me re behsa stratejî û projeyên xwe bike. Kerem bike mamoste piştre em ê derbasî gel aliyê duyem jî bibin. Silav û rêz, bi xêrhatina hevala timama dikin. Rastî Şaredariya bajarê Qamişlo 2025 bi avakirina sîstema nû meclisên şaredariyê, stratîciya vê şaredariyê em çawa tişta ku rejîma Be'es ser vî bajarî tebiqandibû em hilênin. Yek jê meselê dabitilbîne, yek jê meselê tewedaatê ku sîfat dayîne serê 70 sal, 60 sal, 50 sal ez tekîd dikim wek Enteriyê, wek Hilêliyê, weka Cernikê, weka gelek taxê ku ev tewedaat çêbûne û heta weke îro nehatine çareserkirin di şaredarî siyaseta wênakê, stratîciya wênakê yek jê ew Qanûnê sisnayî ku danîbûne ser bajarê Qamişlo gova mesela rakê û me gav avêt. Yek jê mînak weke taxa Xanîka, weke taxa Cûdî û niha ser Xerbî û Hilêliyê jî em dişixulin. Tek tek yanî em dixwazin qedem qedem em karibin bişixulin. Ya dî siyaseta şaredariyê bi şekil am di milê avakirinê de Di milê civakê de, di milê siyasî de, di milê bîa de, di milê heme ev tişê ku me anîne ser ziman, em çawa vî bajarî xweş bikin û em çawa di meseleyê tecawizat û muxalefata de em xilas bin û em bajarekî di milê civak û bîa û trafîkê û hemû tişî de em karibin bajarê xwe ava bikin. Gelekî spas hem em berê xwe bidin gel Yekîtiya Endezyaran ku hevseroka wê yekîtiyê mamoste Emîna Fendî li gel me hazir e. Mamoste tu gelekî bi xêr hatî. Tu yê di vê çarçoveyê de çi bibêjî û taybetî gelekî behsa dayîna ruxsetan tê kirin yanî di vî alî de wisa em bibêjin rexneyeke rasterast li ser we heye yanî tedî dibêjin ji bo ku hûn em bibêjin plansaziya her avayîsaziyekê daybînin hûn weke nimûne ji 4 heta 5000 dolaran jî hûn ji wan. werdigirin. Sedema wê yekê çi ye û hûn jî hinekî bikaribin behsa kar û xebatên xwe weke Yekîtiya Endezyaran bikin û astengiyên ku hûn pêrgî wan dibin çi ne gelo? Silav û rêz ji we re. Em spasiya we dikin ser vê. Piçekî mayk jî nêzîk bike eger zehmet nebe. Belê kerem bike. Silav û rêz ji we teva re. Em spasiya we dikin ser vê hevdîtinê. Mesela got bê rexne ji me re tê û her plansazîkê em çar yan 5000 dolar em ji welatiya distên ev wek dikarî bê ne cihê rastîka temam e ji ber Ji ber xelk wiha dibêje min jî xwest ez wan daxwazan rasterast Temam em ê jî bersiva xwe din. Çi plansaziya heye wexta ku em rixsetê wek gotî em etaba ji xelkê distên rixseta me ser esasê mitra murabba. Yanî ev plansaziya hana çend mitra, 400 mitra, 500 mitra li ser serê mitrê heseb ew jî kê mesela sîfa wê seken bê, tîcara bê, munşaaka xas bê her yekê jî sereke xas jê re heye. Fe yanî heseb çiqa mezinbûna vê plansaziyê wilqasa risûm têne ser. Ev risûmên ku tên jî ne ku risûm in têne ji me re ji saziyê re. Ev risûm tên ev îtîbar dibin et'abê muhendisîna. Yanî her plansazîkê em çêdikin, em projekê em çêdikin 11 muhendis bi hevdû re vê meşrûê dîrase dikin. Ev her 11 muhendis jî yanî wexta tu werê hesêb kê serê mitrê ê îşraf du dolar nêm faslê erbaa dolar wekû bi erebî dibêjin. Ev ji 11 muhendisa re ye. Her yekê serê mitrê wek gotî Sifir fasê tnên yanî tiştek jê re nayê wexta tu werê hesê bikê ke et'ab yanî ev muhendisê ha ser xwe te'biya meşrû'kî akadîmî ilmî mesûliya wî dirajiyê de muxetetkî medrûs didê te yanî karî wî ev e û et'abî ne emeliyen ne tiştek in û ne weke xelk dibêjin 4000 e Lê çi qas e mesele? Heseb her mesaheta meşrû'ekî. Meşrû'eta mesaha wî çi qas e? Baş e, mesela Ti se'ra mitra murabba dikê. Baş e, mesela eger em wiha hesab bikin, ji bo projeyeke herî biçûk çi qas tê standin û ji bo projeyeke herî mezin çi qas tê standin? Herî mezin, herî biçûk tune ye. Gotibêjê mesahetê murabba 1000 metre ya îşrafê tê 10400 dikê. Yani wexta 1000 metre murabba cem te dibêjê, 1000 metre. Te hesêb kê ser şirafayna 2400 e yanî. Yanî bere tev û dîrasê hemû 2500 nakê. Ti cayî nagihê 4000 û 5000. Tew meşarî'in hene 400 metrin, 500 metrin. Ew çiqas digire mesela 400 Ew jî ew jî tê derbî wê kê. Weke mesahayê tê derbî sera metra murabba kê. Mixabin yanî niha xelk dibê wala îtîhada muhendisîne gelek pera ji me distênê. Belê rast e, rexneyeke wisa li ser we heye. Bes wexta tu werê waqe Ev cuhdekî hendesî ye. Însankî ser xwe te'ib ye, meşrû'kî wek min got te medrûs ilmî ye ji te re diqedimênê ew berpirsiyar e ser vî. Tu tê waqe'ê emelî niha tu çê êne carê bîton ser mitra murabba ji çiqasî jê distênê? Ji 18 heta 25 dolar e serê mitra muka'eb jê distênê. Wexta tu werê tu muqareneyê bi cuhdê hendesî re bikê ev 11 muhendis serê mitrê helqasî distênin. Feyê min dibînim ev cihekî. Birêz Emîne niha rewşî piçekî cuda ye yanî tu jî dizanî dorpêçek heye, şer û pevçûnek heye yanî dahata xelkê jî kêmtir bûye. Tu jî hûn jî baş li ser wê rewşê hakim in belkî ji ber wê yekê yên zêdetir rexne yanî ser we têne girtin hûn em bibêjin zêdetir rewş û şert û mercên ku gel tê re derbas dibe belkî di hinek aliyan de rexneyeke wisa heye ku zêde li ber çavan nayê girtin lê wê tu zelal dikî. Hema kerem bike. Yanî wexta ê go xanîkî ava dikê, meşrû'kî ava dikê, tu hesêb kê serê mitra murabba yanî ke avayî teqrîben 75 dolar tê. Yanî wexta go et'abê muhendis vê meblexa besît bidinê de ne muhendisek tenê ye, 11 muhendis in ez bê ez bê qey ne tişteke li ber li ber gor vê avayî ye. Însanê go xanîkî xwe ava dikê bibihûrin gelek dibê wela feqîr nikan xanî xwe ava kin. Bibihûrin yanî ê go werê xanîkî ava kê Ne kêmî 75 hezar dolar bixê bes bîton museleh de yanî em dixwazin welatiyê me hemû xaniya ava em dixwazin welatiyê me hemû halê wa xweş bê bes her tiştek heqî wî heye yanî weke ku min gote te ê sîramîka ê necar hemû bi dolar distên û hemû et'abêya hûlo û sê çar qet û deh qet jî li gorê ne bes niza çima bes et'abê va muhendisîna dayîne ber çavê xwe ino daîra û ne tê gotin ino çi ino îtîhad muhendisî va pera ji xwe re dibê. Ne risûm in ji me re, ev et'abê muhendisîna ne. Weke wa, weke ey yekî karekî xwe dike. Yanî hûn dibêjin hûn jî dahata ku distînin li gorî keda xwe, li gorî emega xwe. Keda muhendisîna ye, ev ne risûm in ji îtîhad re, ev naçin ji îtîhad. Tevlo wilo jî. Ev tê ku me behs kirin ev 11 muhendisê ku miştirkin bi sera mitrê re hiseta Îtîhad jî heye û hiseta TEV-DEMê jî tê de heye. Yanî em dibine 13 cîhet di vê mitraha de em şirîk in. Gelek spas. Hema hema bila li gel te ve Mike ewên ku ji komînan hatine hûn jî dixwazin tiştekî di vê derbarê de bibêjin di derbarê yanî ev pirsgirêka niha ku me li ser nîqaş kirî. Kerem bike mamoste hema xwe bide naskirin em ji we jî nas bikin ka hûn ê çi bibêjin hûn li ser van. Lijna Xedemî taxa Xirbî de. Heval tiştên hatin ser ziman ji xwe em spasiya şaredariya xwe dikin li gor derfet û îmkaniyatê wê na bi rastî tiştên baş kirin. Rast e pirsgirêkên avên hebûn ew jî îmkanat jêr divabûn yanî çareserbûn xwe re avê nakin. Xwe hefteyê çûyî me nîqaş kir niha em li ser pirseke din nîqaş dikin di wê çarçoveyê de em nêrînê we bikin. Ji bo mesela Fewhatê Metelê li Taxna jî Fewhatê Metelê hate danîn em spasiya wan dikin erê erkê wanan jî ema hevalê Mesûd anî ser ziman got tewada e tewada ev şariya tewada belkî gelek hevala jê fêm nekiribê tewadaat belkî gelek hevala jê fêm nekiribê em dixwazin ku şîrove bibê. Wekî di yanî şaredariya me Basêf şaredariya nû xastin meseleya avê îsal ketibû ser seferberlek de heta ku ku pişkî çareser bû û em karin bêjin yanî serê sedê 80 85 not jî erê belkî hîn deverên jê av nêdikirin avê dikirin lê gelkî baş bûyî dîsa em spasiya wan dikin. Gelekî spas. Em ê piştre bên ser wê pirsê bêguman gotûbêj bikin. Îcar jî ez dixwazim berê xwe bidim gel Yekîtiya Belênderan, Îttîhad El Muqewîlîn, Mamoste Muhemed Şerîf ka ew di vê derbarê de çi dibêjin mamoste ji ber ku gelek rexneyên li ser we jî têne pêşkêşkirin hûn ê çi bibêjin hûn ê zelaliyeke çawa pêşkêş bikin ji bo temaşevanan taybetî jî ewan rexne û gilî û gazindên welatiyan yên ku di derbarê kar û xebatên we de tên em ema maf bidin we kerem bikin. Silav û rêz ji bo heme hevalan, ji bo hevalê me yê belediyê jî û em spasiya we ji bo karê we jî dikin. Saeta we xweş. Destpêkê de heval Mesûd destê xwe danî ser birînek ji birînê me yê kûr. Behsa tiştê ku nîzama Be'es danîbû ser me. Yani ino ev teğyir sifat û teweduat yani ev teweduatê ser eqarê nezara be'z de ino ne nîzamî bûn. Ana heval ser disekinin. Lê em karin weke niha weke em sozekî jê bisteyên ji ber ku di nerîna me de gelkî exirîn di mualeca vê mewduî de ino weke sozekî em jê bisteyên nêzîk Yani vê mewduê ji me re çareser bikin. Rexna me ser belediyê mewduê we di bîroqratiyê de. Bîroqratî piçikî di belediya me de heye. Çawa weke çawa mesela Yani îro mamoste muwatin zelaltir bike. derbas dibe ji bo muwafeqeke xwe yî besît bistêne. Eva ke ez ke mutehid ez karim pirsgirêka xwe bêjim ino ez heta ruxseteke bîna distênim ji belediyê ez du heyv û sê heyva carî dimênim. Netîca gelek muwafeqat û gelek mudaxela cihê lazim û nelazim ji min tê xwestin. Evaya ez pê diezibim. Û netîce ino selahiyatê mekteb fennî li cem we kêm in. Yanî îro em çi muracea mekteb fennî bikin wê her bihewlênin mekteb tenfîzî, her bihewlênin lejne iqlîmiyê, her bihewlênin muwafeqa û car carna jî girêdayî ye bi sê çar hevala her hevalê Mesûd bibînin, hevalê dî bibînin û feqîra ne vala ne gol ber we tu dibêjî ne alîkarin bi we re yên tensîqeke xurt di navbera we de Eywa piçek hondayî di wa di nava de heye netîca sîstema wa bê belkî belkî niza çi Daîra fennî taybet dikî ne wisa. Yanî ne ke beledî kamil belkî ez piş weke pişinyara xwe weke raya xwe didim ki daîra xwe yê fennî piçikî qewîn bikin û selahiyatê wê zêde kin ez dibêjim wê pirsgirêk piçikî sivik bê. Ez hema biçim gel rêveberê daîra fennî mamoste Ehmed Xelîl. Mamoste kerem bike hema em maf bidin te, te jî li mamoste Mihemed Şerîf baş guhdar dikir, te jî li gilî û gazindên wî guhdar dikirin. Tu yê çi bibêjî, tu ji me re behsa wê yekê bikî, hûn ê çawa vê kêşeya niha ku nîqaş li ser tê kirin çareser bikin û tu yani wisa bi şeklek giştî jî tu behsa sîstema yani ya kar û xebatên daîraya fennî ya şaredariyê bikî. Silav û rêz ji we hemar e û hûn tev bi xêr hatinin. Yek ji pirsa hevalê me yê ku ji bo teweduata got, eger bixwazim bersiva wî bidin. Teweduat çilo çêbûn teweduat? Eqarat me ê milkê belediyê hebûn ji kem di. Welatiyên me ji gunda dihatin berê ji berî 50 salî 60 salî ji gunda dihatin nizanîbûn bê ev erd ê kê ye û milkê belediyê ya ne milkê belediyê ê melek diçû difrot wana difrot va welatiya bê gojwar bêjin ino eva ya milkê belediyê ye. Piştî demekê çend sala heta bi xwe dihisiyan wela eva ya milkê belediyê ye avet bûn ew eqar avet bûn bi dehê mala bi pênciyê sedê mala di wê eqarê de avet bûn ev me em jê re dibê aniha tewediat. Ji bo pirsgirêka va em çareser bikin me biryar stend wek mekteba tenfîzî wek meclisê em va tewediata evê ku mutewedian em bifiroşin wana bi se'ereke remzî. Yani ê bê bixwaze ruxseta xwe derxe ya bê bikire ew erdê xwe ew xaniyê xwe em sereke remzî em difiroşin wana piştî komîtak çê dibe derdikeve ser wana ser wê erdê wela va avaya mutewedi e em biryarê wî çaxê em sînin em difiroşin wana yani bi serek kêm ne wek sera sûkê Em se'rek kêm didin wana. Wek çiqas mesele se'reke kêm û dest pê kiriye yanî tê cîbicîkirin, tê tenfîzkirin? Me dest pê kiriye û geleka hatine wek dibê daxwaza xwe jî anîne û teleba xwe anîne û me firotî wa jî. Se'ra wê çawa ye? Se'ra sûkê çilo be serê sedî deha rêjeya deh ji se'ra raj a sûkê. Nisba serê sedî deh yanî. A ji bo Ji bo ya muqawilînan rexneyê wan ser wiha bi gotin hûn tam bi rola xwe ra nabin. Çima hûn tam bi rola xwe ra nabin? Sedema wê yekê çi ye gelo? Mesela bîrokratiyê nizanim ruxsat bi rastî dem jêr divê. Icraatê ruxsatê yek jî wê bê biqedimîn ser ruxsatê. Heger kaxezê wî hemû nîzamî bin, tu pirsgirêkê wî tune bin wek dibê Ewraqê wî ê milkiya wî na heme ti pirsgirêkê tune bin wek şaredarî cem e texîr çênabe. Yek ji texîra wê na sebeb sedema wê na elan e. Ana çi ruxseta heye em em neçar in em elan bikin. Eger ya 15 roj ya mehek. Divê elan bibe. Ew elan ji bo çi ye? Ji bo heger kesek îtîrada wî heye, cîran ma cîranê wî îtîrad bikin ser wê Ser wî eqarî, ser wê milkê hanê kare bê îtîrada xwe ceme. Îtîrad ji 15 heta 20 rojan dirêj dibe. Yan 15 roj in yan mehek in. Em mehek. Erê. Piştî ew ew dema hanê xelas dibe, nih tê ca ewraqê xwe dima temam dike. Dire cem muhendisê xwe ê muxetetê wî çêdike heta dire yekîtiya endizyara wana muxetetê xwe sediqîn wilo. Ev heme dem dixwe dem distîne mehekê meh û nîvke yana wek ke icra cem e texîr çênabe. Çima dem distînê hema ez ê vê pirsê ji mamoste Nehla Mûsa bipirsim ji ber ku ew bi şêweyekî rasterast bi vî karî re mijûl dibe rêvebera nivîsgeha ruxsetên avahîsaziyê ya şaredariya gel e. Mamoste çima ewqas dem dirêj dikêşe ji ber ku di wî alî de rexne hene lê hûn piçekî destpêkê Sîstema xwe bidin danasînê. Çawa ye mesele hûn çi îcraatan, hûn çi rêkara didin pêşiya xwe û çima dema wê zêdetir dirêj dikêşe? Destpêkê silav û rêz ji hemiya re. Çawa dest pê dike wek bijî welatî tê daxwaza xwe pêşkêşî belediyê dike. Ewraqê xwe milkiya xwe qerar mehkemê bi ya wesîqet texasus bi heseb şeklê milkiya wî nayê. Ew şehada komîn jê yanî ewraqên muayen jê tê xwestin şehada komînê beraet zimê hazir dike. Teleba wî na tê şandin mekteba topografya, topografya heya derdikevin keşfa xwe çêdikin. Dire mekteba qanûnî em bi ekidin ji mulkiyê mesela inu erdî wî yan na ev jî heye. Paşê tê cem me. Wek Saz Ehmed jî got Îlan tê çêkirin 15 yan 30. Ew bi xwe îlan ew bi xwe ji eqaratê eşyû re hesrin bû. Bes niha bima eno mesala eqariyê hatî girtin, daîra mesahe hatî girtinin, evana isbatê mulkiyê di eqaratê muhedded muheccer dihat xuyanîkirin. Anan ev jî nema tê xuyanîkirin. Fe em mecbûr in heta eqaratê muhedded jî em îlanê ji war çêdikin. Mesela yek rûniştî mesela dixwazî lêk erdekî neêyî be. Fe ev mişkile heye fe eno em îlan dikin kesek mişkilayê di vê mewduê de hebe tê gilî bike di wê wextê de. Ji bo rixse bê sekinandin neyê dayîn. Wekî din icraatên din jî. nav re derbas dibin. Çi ne weke û icraatan Yani behs mesela bike. a wek mesela me dişînin daîra miya cê avê mesela ji bo kişanda xeta avê û her dirin komînê ji bo mesela cîran cîranê erd û razînin û cîranê we lêke. Wekî din heta muxetet tê şandin cem endezyaran heta muxetet tê hazirkirin tê tesdîqkirin tên cem me taban beledî em jî rusûmê xwe dihesibînin em rusûmê xwe dihesibînin rusûmê xwe dide. Çi qase mesela weke nimûne niha yên yê mamoste Kesekî gaznê me jî nake ji bo rusûma. Kesek gazna me jî nake ji bo rusûma ku em jî zanîbin. Yanî her gilî û gazind hene ya rast em yanî ya rast wisa bibêjin yanî em bixwazin nexwazin her dem yanî gilî û gazind derdikevin lê ji xwe armanca me ya sereke jî ku em li rê û rêbazên çareseriyê bigerin. Bila gilî hebe lê em ê çareser bikin. Ti mişkile cem me tune ye wek mamoste Emîna jî got yanî tiştekî li vê dinyayê belaş tune ye. Miletê me dixwaze her tiştî belaş bibe yanî ev jî tiştek e yanî. Yanî wek wêna got endezyar ji heqî ne Şixulê meşrûekî çêdike heqê xwe bistîne. Beledî jî me wek bêje destûrê dide ji vî lêkirinê re fê risûma bistîne. Dawiya dawî ev risûmê em distîn jî dibin xizmet. Na temam ji te ji te re bêjim. Risûm ê me ne enu serekî ser mitra murebba di sekenî de em 4000 bin û ser a tîcarî mesela 8000 bin. Ev jî ser gelek bendê wê henin tên hesabkirin. A mumkin xelk gazina dikin bêtir ji resma temînê 2000 dolar denî jo mesela muxalefata ev tê wek temîn tê. Muxalefatan jî bisekine piştre em ê biçin gel mamoste Mesûd bêguman lê berdewam bike. Ev 2000 dolar tê standin yani resmê lêkirinê cem me ne ew qasî bihanin. Bes resma temînê heye 2000 dolar jo mesela muxalefatê paşî lêkirinê. Mamoste Nehla tiştekî din. Mesele yek bête gel we û ruxseta xwe derbixe. Biçe gel we, biçe gel Yekîtiya ya Muhendisînan. Ev pêvajo bi giştî çend mehan dirêj dike, çend mehan berdewam dike? Em dixwazin wisa yanî demeke praktîkî nas bikin. Ana ge eqar eşû bi elan mehekê distîne. Tamam? Ev mehekê bihesibîne ji xwe re. Berî wê na, berî wê na jî meselan bîkûn heta topografya tê û ji textît tê û ji qanûniyê tê ew jî wextek berekî înek bi hefteyek bi yan deh roj bin. Yani wekî din meh meh û nîvek rixsetê dayîn. Yani timî pirsgirêkê wê tune mirov ana mesela hed edna pirsgirêkin fenî teknîkî henin. Di erdê wî de tune bin mesela mihtac mekteba tenfîzî bin dimeşe bes pirsgirêkin wisa hebin ya mesela derkeve û mesela emlak emê fedle jêr dibêjin hebe heyatê kerîn yanî ev hemû wext bes wexta ti pirsgirêkê wî nayê teknîkî tune bin rixse yanî pir pir mehek meh û nîvek distîne yanî. Yanî bi qasî ku hûn dikarin hûn ji wan re şert û mercan zemînê xweş û geş dikin. Hûn wan hemû astengî û nakokiyan ji nav dibin. Spas mamoste. Em biçin vê derê mamoste Şoreşvan Elî heye û jî di heman demê de endamê Yekîtiya Endizyaran e. Ka ew ê li ser vê diyalogê çi bibêje, pêşniyarên wî çi ne, ew di pencereya xwe de çawa li vê pirsgirêkê dixwîne, dinêre. Mamoste Şoreşvan hema em li te jî guhdar bikin kerem bikin. Belê dengê te kerem bikin. Tamam spas. Bi rastî min dixwast hin mijar hemî werin vekirin. Tedî ew muxalefe yanî dam dawet bîne pirsgirêkên Ev mixdad tenzîmî ye. Yanî bajar ew plannameyê bajar demê pêş misteqbelî kivayê biçe çawa bibe. Yanî ne bes pirsgirêkên halî enî ê niha yanî. Yanî ev bajarekî niha Qamişlo bajarekî gelekî mezin e. Yanî gor bajarekî mezin e. Ev pêşeroj da wê çawa Fere bibe, kuva biçe, projeyê me li ser wî çi ne? Divê misteqbel yanî ev wek xidet her 25 sala salî erê. Meseleyê muxalefeta me got bi rastî berê ev yanî dixwast bergiya ez em ketin mijarê me em spasiya bikin. Ev bernamecekî gelekî girîng e di vê wextê de niha. Belkî dereng jî ma. Ji bo bi gel re dîrek em parva bikin pirsgirêkê di henî çareserî wî çi ne em bi hev re di diyalogê kevin di hiwarê kevin. Şaredarî Yekîtiya Endeziyaran Meclîs niha ev pirsgirêkê di henî em bêtir qala pirsgirêka bikin. Pirsgirêk çi ne û çareserî çi? Pirsgirêkên hemî ev pirsgirêk in. Tirê kar wextê were kirin wê pirsgirêk jî derkevin. Beledî bi karekî mezin radibe, yekitî endezyara jî bi karekî mezin radibe lê û meclîs jî kedekî mezin didin. Lê ev keda hemî di tensîq de zeîf de ne. Yanî em bêjin beledî ked dide û kar dike û îtîhad mendizîn karê xwe dike lê ew tensîqekî di nav hev de hinek zeîftî heye di mecarê de. Yanî mesela em kê Yani di navbera we û di navbera şaredariyê de hûn dibêjin kêm tensîqî heye, di aliyê hemahengiyê de lawazî hene. Di zagona de, pêkhatinê wê zagona de, di qanûna de, di jor de. Yani mesela em bên yekitî endeziyara û şaredarî û muteahid û meclîs û li ser wan de jî hêzên ewlehiyê. Belê, belê. Ev hemî di tensîqekî de Destpêkê di beşa nazarî de wek qanûn nazarî û pêkhatinê wî çawa were kirin û îdafeten rêveberî îradeyê wan hezkirinê wan ji vê bajarê re çawa kanibin rast bi vê zagona pêk bînin. Bes ev xebatekî gelekî Baş e mamoste Şoreşvan. Yanî giran jê tê xwestin. Baş e. Gelek spas hema we behsa plansaziyê kir, we behsa textîtê kir. Ez dibêjim hema em vê pirsê pêşkêşî mamoste Mihemed Şerîf Mihemed bikin ku bi xwe rêveberê nivîsgeha plandanîn ango plansaziyê ya şaredariyê re bira ew ji me re piçekî behsa kar û û di heman demê de xebatên ku pêşkêş dikin û plansaziyên wan yên ji bo pêşerojê çi ne ji ber ku weke te jî gotî mamoste Şoreşvan gotî hêdî hêdî bajar berfirehtir dibe, rûbera wê berfirehtir dibe, avahî zêdetir dibin di vê derbarê de proje û plansaziyên we yên ji bo dema dahatû ji bo musteqbel çi ne? Silav û lê ji we re bi xêr hatin. Ême em beşê topografya û textît in. Kesê ku tê dawa ruxsetek avayiyê dike, em derdikevin ser waqa, em muxatatê xwe yê krokî çêdikin yê topografî, em meyzênin ka sîfe li ser heye nîne, em textitênin, em krokî çêdikin, em nîzama dabtê ser deynin. Beledê me nîzama dabtê 4-5 nûê dabtê tê de hene. Cem me tewabiq di do hene. Sê hene, çar hene, pênc hene. Li vê dê cema wecaib hene, menatiqin jê wecaib nîn. Menatiqin jê nisbe ye. Serê 70% ava dibê, serê 50% heye, serê 60% heye. Em vê nîzama dabitê em dideynin, em dihewilênin daîra qanûnî. Daîra qanûnî jî li pelkî wî dimeyzênê ka ino pelkî wî selîm in. Dûvre tê dihewilênin mekteba Ruxwesa. Li vê dê li cem me em niha haliyen ekter jî tiştê ku yanî wilo pêşiya me hatiye girtin ev sîfat hene erd in ê sivîlan e milkê we ye lê sîfe li ser we ye. Em nikarin ruxsetê bidine we. Ana ev çend civîn çêdibin hinek melefat hel dikin yanî. Çawa tê helkirin mesela? Lijna iqlîmî heye cema. Civîn çêdibe li ser dirûnin heval munaqeşe dikin. Dimeyzênin inu milkê wa ye. Hinek jê mesela medrese ne, hinek jê hedîqe ne, hinek jê merkez îdarî tê, hinek jê mebed dînî ye yanî ev milkê wa yê xas e lê di muxatatê tenzîmî de sîfe hatiye ser. Em nikarin bidin. Heta ku ew sîfe newê guhertin em nikarin ruxsetê bidin sivîla. Û niha em dua de dişixulin û gelek jê me sîfetê wa xeyîran da. Baş e gelek spas. Li wî aliyê em ê bêguman piştre bên li ser aliyê muxalefatan aliyê binpêkirinan jî em ê piştre vê pirsê li gel mamoste Mesûd Yûsif gotûbêj bikin lê dixwazim biçim gel birêz Hamid Remedan ka ew çi dibêje û di heman demê de weke Yekîtiya Belênderan Îttîhad El Muqawilîn gelek rexne jî li ser we jî em bibêjin têne kirin mesela niha demê yek ku em bibêjin Em bibêjin bixwaze avahiyekê çê bike lê bike lê çawa dikin tê dî bi taybetî jî evên kesê bazirgan zêdetir em bibêjin çementoya wê kêm dikin hesinên wê kêm dikin ji bo ku em bibêjin wek dahata wan zêdetir bibe. Hûn ê li ser vê yekê çi bibêjin ji ber ku yên di vî alî de wisa gelek rexneyên rasterast têne ser we jî û wekî din bi giştî nêrîna te çi be em te guhdarin mamoste. Baş e. Silav û rêz. Ji hazir û guhdara re. Belê nêzîkî xwe bike û kare bike dest pê bike mamoste Hamid. Kare bike. Bi rastî muhendiz wextê ku risûmê xwe distênê ê eşrafê hesata wî bêhtir e ji ê dîtir. Ew îşraf bi karê xwe narabe bi rastî. Yanî îşrafê nake. Êm ez ez dîfaa muxalifîna nakim wecaba ez dîfaê di ber wecaba de nakim. Lê berendat hena karê yanî 20 santîme ji war zêde bikê ema muxalefat îro dar di Qamişlo de nemana. Ez ê meselen mînakê bêjim di Aşûriyê de Şêriyê de. Çima dar yanî nabînin? Sedema we yekê çi ye? Te behs kir te got îro dar li Qamişloyê nemane. Sedema we yekê çi ye? Yani kêmasiya we çi Tamam ez wecaeb wecaeb têne avakirin. Wecaeb namênin wecaeb îzan dar namênê dar. Yanî wextê ku dîrasat çêbibin muhendisîn dîrasatê ebraca çêbikin bira ebraca bidin terxîsê ez vê nadixwazim ji şaredariyê terxîsê ebraca bera bidin wê wê dar çêbibin. Ema muhendisîn bi rastî eşrafa we heye. Wextê ku Perê xwe distênin, eşrafa xwe distênin. Êm em bê gelek in, bes bere ne gelek bî, bes eşrafa xwe bikin. Mutebaa karê xwe bikin. Ha ha baş e. Ew na yanî şeklekî yanî birê ku. Ser karê xwe ne ji ne ji mutehel. Kar naşopînin tu dibijî yanî yê muhendis yê endezyar. Naşopînê. Baş e. Ha baş e. Heye şopandinê heye ê şopandinê heye û naşopînê. Mamoste Emîne ha belê. Ez Bele bele kerem ke kerem ke kerem kerem. Ji bo ez derketime ser eqarekî do pêrekê li cum'ayê. Ji ber ne muxeteta, muxetet tenzîmî bi rastî giring e ku tewsiya muxetet tenzîmî çêbibê. Wextê muxetet tenzîmî îro çênabê wê li cum'ayê yekê avakî îro şara li cum'ayê hiştiye cum'a heşt metro hiştiye. Ka wê dar li ku dê ava bibê û weca ev li ku dirê bimênin. Li vê dê dikeve xeletiyê de wextê muxatat tenzîmî tewsiya ene bê bi rastî wê xeletiyê de em ê bimênin. Bi qasî ku ez ji te digihîjim kêşe ji wê derê de dest pê bike ku aliyê muhendisînan, endezyaran kêm dişopînin, şopandin tune. Gelek spas mamoste Emîne Fendî kerem bike mamoste çima hûn naşopînin? Sedema neşopandinê çi ye? Wexta dibê neşopandin niha wexta muxetet xilas dibê ji cem me ji Îtîhad Muhendisî muxetetat cahiz bin diçine belediyê. Beledî risûmê xwe ji wa disitênê û dibara ê welatî diyê de û dibê her avaka. Welatîn hene meşrûê xwe proja xwe zû bi zû ava nakin. Yanî ê muhendis nizanê kengî ev welatî dest bi proja xwe dikê. Ê welatî wexta dest bi proja xwe bikê gereke beledî jî bi erkê xwe re bê. Ew jî îşrafê ser dikê. Wexta ku dest bi sebbê bikê tiştek heye navî izin seb. Izin seb divê muhendisê muşrif ser bi waqeyê. Yanî ev divê tensîq neqeba îtîhad muhendisîn, neqeba beledî û neqeba ê miteahid. Serê sedî yanî em karin bêjin belkî heftê jî heştê jî ev avaya çê dibê ji terefê miteahidî ne ye ne ji welatiya ve ye. Ê welatî bê wexta ava dikê bi muhendisê xwe re tensîq dikê. Bes ê miteahid gelek cara tensîqê bi muhendis re nake îtîmadê ser necarê xwe dikê. Ji bo çi? Ji bo xatirê muxalif ava kê. Bibihûre tiştek cem me heye em zû ve jî behsê dikin û em dixwazin ser bisekinin madem ev der cihê rexne ye. Ino du muxetat li cem me têne çêkirin. Muxetatek navî yîna tesdîqî ye yanî ê ku li gor nizamê dabta museweroca ê ku ji belediyê hatiye tê cem me bi îtîhad em em ser wî disekinin em li gor wecaeba li gor nisbê bê em nizamî dişixulin. Em wî muxetetî dişênine belediyê, beledî diseddiqêne ser wî esasî rixsêt dê. Gelek hene ê welatî bin ê ku dixwazin ji rihê xwe re ava bikin îltîzamê pê dikin û gelek kêmî nisbe ji wa re mismûh jî ava dikin. Ev exlebê wa tewasilê bi muhendisê xwe re dikin û nizamê dişixulin. Bes ê miteahidîn e ê ku dixwazin erdê xwe hemûkî ava bikin, teedî elelwecîbê çêdibe cem wa. Ne ji mesleha wa ye muhendisêya were îşrafê ser Wê muxetetê xwe yê ku nîzamî şoliya, ji ber ew muxetetkî dî çêkiriye yekî muxalif çêkiriye. Fe di vir de pirsgirêk derdikeve ino dibê muhendis îşraf neke, ne sûcê muhendis e. Sûcê kî ye li vê derê çêdibê? Miteahid e û beledî. Wexta ê dabta belediyê derdikeve yanî bibînê ev ev meşrû ne mutabiq e ka ber muhendisê te were. Muhendis neyê naweqînî. Muteahid baş e dibêjin hûn jî tam yanî bi erk û rola xwe ranabin û di heman demê de di vê çarçoveyê de rexne li ser aliyê şaredariyê jî heye. Em her sê hevdû timam dikin divê em her sê pev re bi kar bikin. Fa wek gotî xelekeke heye winda ye ez ji loma em dixwazin ser bisekinin ku em û beledî û muteahid em hemû welatê xwe ava bikin. Ez ê hema vê pirsê arseyê şandeya şaredariya gel jî bikim çima di vê çarçoveyê de tensîqek di navbera we her sê saziyan de tune ye ku hûn her sê jî sê saziyên sereke ne nizanim kî ji we wê bixwaze bersiva wê pirsê bide hema mamoste Mesûd bila kerem bike û ji me re biçekî behsa muxalefatan jî bike gelek behsa wê yekê jî hate kirin lê dema me kurt maye divê em wê jî ber çav re derbas bikin çunke xelk jî dixwazin biaxivin. Niha sîstema me ji komînê dest pê dike. Çi pelka ku werê şaredariyê ya herê cem endezyar e divê pelka komînê hebî. Em ji komînê dest pê bikin çi tecawizatê çêbin gereka komîn bi erkê xwe re bî. Ev yek. Wê ciha am, erda amî ku tecawiz tê de çêdibe lazim e weke mala xwe bibînî. Ev yek. Ya duwa, tensîqa neqeba şaredariyê û endezyara û muqawilîna de gelekî zeîf e. Di vir de xelekeke windayê heye, em hewl din ev meheke civînê me bi tev demê re çêdibin ku em karibin wê meselê çareser bikin. Hûn ê çareser bikin, hûn ser kar dikin. Em serê kar dikin û civîn jî çêbûne. Civîn jî çêbûne. Ya dî ev tecawizatê ku çêdibin hindirûyê bajarê Qamişlo de. Niha gelek însanê me hê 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 xaniyê wa tune ye weke milkiyet. Hê di xaniyê îcar de ne. Hê du malbat û sê malbat û çar malbat di xanîkî de ne. Em niha weke şeredarî projeya 2026 hemî civînê me ê bi komîna re, ê bi TEV-DEM'ê re, ê bi civaka sivîl re me daye xuyakirin yek jê 2026 em çawa tewesea bajêr, ferehbûna bajêr em bikin di milê anzîmê û destûrên ê daîra fenî de. Ya dî qanûna 2024 ya Meclisê Beledî ew zehmetiyê ku Yekîtiya Muqawilîna û Endizyara û Komînê me dîtin meselê li cîna îqlîmî de, niha li cîna îqlîmî şaredariya weke Meclisê Şaredariyan Bajarê Qamişlo ew bi xwe va mesela çareser dike. Heger tensîq bi endizyara re bê, heke bi hiqûqiya re bê û heke bi meselê me daîra fenî re bê, min dixwest ez vê jî bidime xuyakirin. Ya dî tewedua ku ez bêjim min dixwest ez ji hevala re bidime xuyakirin, Enteriyê ji Qamişlo kevintir e. Hê şaredarî nîne, ev însan di malê xwe de ne. Çawa bû milkiyeta şaredariyê, çawa rejîmê sîfet danî serê, çawa heta weke îro hê xaniyê Axîne hê nehatine avakirin. Ez ser vê mesela siyaseta rejîma behs min digot. Kerem bike hema em li ser wê xalê şekilekî berfireh vê meselê me wek muqareneyekê jî çêbikin di berê dema berê û niha de. Yek muqarene di di taxa Cûdî de taxa Cûdî de hê qayimqama ew nek di xaniyê xwe de bûn hê şaredarî nebûn. Taxa Enteriyê de di xaniyê xwe de ne hê şaredarî nebû qayimqam bû. Em timam mesela xanîka nas dikin em zanin bê çiqasî zehmetî kişandin ev şêst salê wan e. Şaredariyê ev gav avêtin. Gav avêtin sa zehmet beşek jê da xuya kirin ez serê timam dikim di vê milê me go civaka me hevqasî zehmetî kişand lê kêm kêmasiya kadrê beşerî di milê îxtîsasata de weke endizyara weke hiqûqiye em dûr de zehmetiyê dikişênin. Ew civîn bi Yekîtiya Endizyara re çêbûye, Mamoste Emîna di nav civînê de bû. Niha em hewl din ku va mesela em tev de em çareser bikin. Di milê îxtîsas de. Dixwest ez vê bidim xuyakirin. Mamoste Mihemed Şerîf jî dixwest tiştekî bibêje ya rast we jî rexne kirin lê gelek rexne li ser we jî derketin holê. Baş e bi vî awayî em hewl didin çareser bikin kerem bike lê gelek bi kurtasî ve bila mamoste. Bi rastî rexnê ku min got zê bêjim û çi heval Mesûd îro maşallah texsîr nake. Destê xwe daniye ser birînê me bê ku em biştexilin. Em saetayê xweş dikin û em weke sozekî ji wî û belediyê dixwazin ke ev meseleyê ku gotin ser bisekinin. Lê hûn jî pêwîst e tensîqa xwe li gel wan xurt bikin. Ji ber ku mamoste dibêje tensîqa me yanî kêm e. Yanî di wê zîncîreyê de xelekeke kêm heye ku Nabe sedema wê yekê ku zîncîre bi awayekî qayîm bi hev ve were girêdan. Hûn ê jî ji îro û şûn ve wî barî hilgirin bo ser milê xwe û van keşmekeşiyan çareser bikin. Belê belê. Em jî dibêjin wela go go tensîq niqaba me de zêde bê her bi gelekî baş e. Bera bera weke lijnekê. Serê mehê carekî civîneke wê hebe welew nîv saetî ema em em tiştê xwe bêjine wa û ew tiştê xwe bêjine wa. Bere yek mumesilekî ji cem me û ji belediyê wek elaqatekî belediyê çê bikin em muracea wa bikin. Sed pişniyar hene ku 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 yanî mewduê vê tensîqê di neqeba me de çêkin ti muşkile ne. Hema ji gelê me yê ku ji komînan hatine nizanim ew jî bixwazmin diyar e ku kesek dixwaze nêrîna xwe bi hema eger zehmet nebe makî bide. Kerem bike mamoste xwe bide naskirin û gelek bi kurtasî dema me jî teng maye ji bo em bikaribin qezenc bikin. Mehmedê Meclisê Hara Xerbî me. Ez ê bi navê Komîna Hara Xerbî biştexelim. Ana hevalê me Mesûd goçê got lazim komîn zanibe. Heval komînê me ne mühendis in. Komînê me ewraqê wa çê dikin, kaxetê wa çê dikin, şînî ji were. Tensîq hebe, divê bira tensîqeke xurt hebe. Piştî got me lê kir mesela çi muxalefa te bi komîn pê biştexil. Heval komîn nizane. Komîn feqîr ew ji nizane yani ne mühendis in ku zanibe vî tiştî hemî. Û dora jî ji bo xatirê mutehidîn hevalê mutehidînê me nî golê dikin va bînaya. Baş e saeta wa xweş em nabêjin na. Bes mesela wanî bê uşîra hege bifroş. Siyarê me şar'a de rê nemanim têr derbas bû. Yani ev qebo ji bo çi? Hetim firotin firotin qebo me dixwest em Bi eqlekî tîcarî tu dibîjî nêzîk ticarî em rajêne em wa qeboyê hanê bikin cê ereba. Yanî ne ji bo xweşkirina dîmenên bajêr tu dibêjî zêdetir bi hişmendiya bazirganî ya erebî dibêjin eqlê tîcarî zêdetir ji bo wê yekê. Na xem ne ji bo eqlê tîcarî ne ji bo tîcaretê tenê ji bo bajar jî pê xweş dibe. Şari'ên me em nikarin têr derbas bin ji ereba rê nemane. Ew qebo yanî ne hewce em bifiroşin bera bi cihê ereba. Cihê ereba ew bînayê got tê de yanî ev proja hanê got yanî em pêk bînin li hemû dewletê alemê wiloyî teban. Û em jî dixwazin vî tiştê hanê bû saeta we xweş e. Gelekî tu rast dibêjî hema em vê pirsê hûn ê kî bersiva wê bidin yan aliyê şaredariyê eger bixwazibe yan aliyê din aliyê yekîtî endizê hema hûn ê kî kerem bikin belê kerem bike mamoste Ehmed. Ji bo mesela qebo qebo xwe ne îlzamî em wa îlzam bikin û qebo çêkin bes li cem me çi heye Melce heye. Melce li welatê elema hema şer çêdibe carna zilzal çêdibin çi çêdibin. Fe ew qebo elzamê yê bibe qismik jê melce. Wexta mesaheta erd hindik bê û ew melce jê here ka ew qebo wê çilo bibe cê seyara û ya bibe garaj ya wilo hinkî zehmetî wê tê de hebe. Baş e. Cuda kes bixwazibe tiştekî bibêje? Te carekê jî mafê axaftinê girt lê kerem bike careke din hema zehmet nebe me gelek bi kurtasî. Rast e heval wala me me carekê me Belê belê pirsgirêk nîne hûn serbest in. Niha ka eqar hene hewşa erebînin qirar mehkemê pê nesandibûn û ji nişkê ve ev hikûmet ket û qirar mehkemê destê wana nema. Û ew dixwazin xaniyê xwe ava bikin, ji hewşa erebî bikin bînayet. Gelo ew derfeta belediyê heye firsetê bidê wana, ruxsetê bidê wana ku vî karî bikin? Pirsa di wan jî yanî em bêvî ne ku bisamihîn ji tebeqa pêncan re jî ê mutehit tebeqa pêncan jî çêkê. Ji ber ku tedexim çêbûyî, gelekî tedexim çêbûyî bi rastî. Belê, spas. Pirsa sisiya aliyê metar xanî ave dibin. Her yek çûyî wê de dibê heta vir erdê min e û xaniya ave dikin. Gelo ew heye şaredariyê jî heye, hakimiyayê ser heye, kare tişkî bike heta vê tiştê bisekinî. Gelekî spas. Em heme wan pirsan dîrek aristeyî we bikin kî bixwazbe bersiv bide yê hevalê me yên şaredariya gel e wan pirsên ku dipirsin kerem bikin gelek gelek bi kurtasî be bila. Hevalo ji bo mesela ruxseta û qerarê mehkemeyê nînin. Di warê dewletê girtî ne, ema em ruxseta niha didin. Em çi dixwazin ji wan? Em tehewdê ji wan distênin, di kefîla tênê. Di kefîl, yanî beledî jî divê xwe bihemênê. Siba erd neyê wî derkevê, werin gilhê me bikin wê serê me êşênin. Em çi dixwazin jê? Em tehewdê ji xwediyê erd distênin ê ku hatiye dawa ruxsetê dikê û di kefîla tênê û em ê ruxsetê em didin ew. Ez hema wê pirsê jî em ariseyî birêz Sêfo Mesûd bikin. Behsa wê yekê hate kirin gotin dar bi rastî jî gelekî kêm bûne yanî jîngeh hêdî hêdî têk diçe ji ber ev yanî ew qas avahî têne çêkirinê ji ber eva keşmekeşî û qerebalixiya yek car zêde. Hûn ê ji bo çareserkirina vê kêşeyê hûn ê çi bikin? Hûn ê projeyeke çawa bidin pêşê xwe birêz Sêfo? Bi rastî taban wextê ku me ruxset dan beledî ruxset pêşkî ewilî ku ruxset dane beledî her muteahidekî ew her yekî ku bînayeta xwe lêkê me teahud ser deynin ino lazim e cihê di dare qeleşî di dar deynê yanî dara zîraat eşcar Hewl dê û keman ji bo wecîba jî muxalefetê we cab nebê deqena dara biçênin. Welakin êma nizanim êma gelê me bil icmal hij dara nakin nizanim çi mesela we. Got darekî çarê dibîn dişkênin jî. Fa ev na me dixwest ku em Hûn naşopînin mesela te dît we got we sîstemek derxistiye herî kêm pêwîst e du dar bin wê demê pêwîst e şopandina wê jî bi şeklekî sîstematîk hebe ew jî heye gelo. Ana heta niha teqrîben bînayetê ku me ruxset danewa ji heyvê sisiya vir de yanî hinek ji wan hîn xilas nekirine. Yanî tu dar kengî biçênê piştî ku Te bînayet lê kiriya ji nû tê darê xwe biçênê lê nû tu bi şixulê û dara biçênê çênabê. Ev jî wê mutabaa wê bike û muxalefeyê wî jî hene. Û ême niha gelek jî ji bo hedaiqa û munasifata jî ew ji bo dara em yanî qismeyê me bîya ser gelek çopênê. Îsal jî me dar çandibûn. Welakin zurûfê me yî cewî îsal germa hanekî tehde lê kiriya. Em dixwazin yanî hem şî alem yanî ê ê xanî çêkê divê ku dara biçênê ev tiştekî qenc e. Bila derhênerê min Rifat hema bibêje yan jî derhênerê me Rifat hema bibêje çend deqeyê me mane û ez ê pirsa xwe ya dawiyê li gor wê ji birêz Mesûd bipirsim wî jî dixwast tiştekî bibêje û em piçekî jî balê bikêşin ser mesela serfsihê, mesela torên avrêjiyê te dît yên di wî alî de jî gelek pirsgirêk hene hema bi kurtasî hevkarê min dibêje du deqeyên me yên tane Ji bo nîzama dabit li bîna ê hevalekî behs kir ji bî geracê wana ke ev meselê tewadaata me behsa Enteriyê kir me behsa Xanîka kir taxa Cûdî Xerbiyê beşin hene Hilêliyê niha hevalê me ser sîstemekê dişixulin ew avakirin ê bi çi rengî bê Di milê bîa de, di milê civakê de, di milê heme tişê wê nake de, heta di milê kehreba wê de, ava wê nake de, ew jî xutê welatiyê me çêkiribe nê gelek ser wa kelifî bana. Weke diyarî em ê di newa taxe û em ê civîn jî bi we re çêbikin. Yanî hema ha nav heftîkê deh roje de em ê xilas bikin, dawî bibê. Hevalê me yî daîra fenî weke hevserok di ilmî tê de heye, heval Seyf û ilmî tê de heye û me bi we Taxa re jî me hinekî nîqaş kiriye ser vê meselê. Meselê sirf sihî qedera me neqşa bajarê Qamşilo hê qutrê sihin û çilin. Projeka gelekî mezin heye em dibêjin proja ya Hilko ya xeta sereka di nav 2026 de yekemîn Ji xwe projeyê me av û mesela serf sihî ne ez karim vê nake ez bidime xuya kirin. Baş e, nizanim eger ji aliyê duyem yê ji Yekîtiya Muhendisînan yan jî ji ya Belênderan kes bixwazibe tiştekî din bibêje yanî du deqeyê me wisa mane mamoste kerem bike mamoste şoreşvan mayk bigire gelek bi kurtasî Tamam hevkarê min spas ihtiyacî. spas ji bo careke din ez bi hêvî me ev tensîq baş were çêkirin navberê meclîs û şaredarî û Yekitî Endezyara û Yekitî Muteada. Ev tensîq baş were çêkirin wê ev pirsgirêk li ser tawlê maseyê yanî ez nabêjim giştî lê hinek pirsgirêk werin çareserkirin û spas ji bo. Belê. Ji xwe em jî bi vê armancê vê programê çêdikin ku em tev bi hevdû re weke ku min destpêkê de jî gotî em li rê û rêbazên çareseriyê bigerin. Di wê zîncîreyê de kîjan xelek kêm e, kîjan xelek wenda ye em li wê bigerin û bi rê û rêbazên Guncavtir welatê xwe ava bikin, bajarê xwe geştir bikin û û em layîqî keda şoreşê û şoreşgerên xwe derkevin. Kerem bike mamoste mamoste Mihemed Şerîf dixwaze tiştekî bike. Dawiyê ez spasiya Belediya Qamişlo dikim bi rastî û serkeftinê ji karê we re dixwazim û saeta we xweş ser karê we. Tev li gor yanî illa hin carna di kar de rexneyê me ser we hebin bes camêra saeta we xweş û ew rexneyê wa jî ser me hene û em jî xwe rexne dikin em jî zan kêmasiyê me hene ke muteahid em nabêjin na. Lê hûn ê ji îro şûnva binêr bila ev bernameya me bibe navgîna we yekê ku em dilsoziya xwe xurt bikin, em bi hevdu re van pirsgirêkan çareser bikin, bi rastî jî layîqî welatê xwe derkevin, layîqî bajarekî wekî Qamişlo temenê wî sed sal e ewqas ket berda yanî. ew bûye û pêwîst e em her tim ciwan bikin. Pêwîst e em roj bi rojê qat ji qatî zêdetir ciwantir bikin, bikevin xizmeta bajêr. Nizanim eger kesên ku ji komîteyên xizmetguzariyê yên komînên bajarê Qamişlê hatibin ew ji herî dawiyê bixwazin min tiştekî bibêjin. Baş e diyar e kes nizam eger tiştekî ku me ha kerem ke mamoste gelek bi kurtasî. Belê sih sanî be jî em ê maf bidin te kerem bike. Ez bi xêr hatine hevala dikim. Navê min Reşa Mihemed. Lijna Xedemî ya Meclisa Taxa Aşûriyê. Min dixwest ez du pirsa tenê bikim. Serî de ez dixwazim ji min re zelal bikin. Çima gelek ciha me mesmû yanî hûn semihênin pênc tax yanî tabiq û hinek cih hûn çara. Yanî ev ev tefrîqe ji bo çi ye? Meselê tabiqan baş. Weke siyahî pênc tabiqa hûn dihêlin tu muşkile nîne bes weke aşûriyê cih nedî hûn qebûl nakin. Baş e. Ev yek. Belê. A dua kêm. Gelek hene wextê çi ne ji bo meselen xanî ew tişkî bînayetê xwe ava kin 10000 dolar hûn ji wan distênin ji bo çi? Ev ji bo xatirê hûn dibêjin bi rastî heke muxalif hebe ev 10000 dimirê. Heke muxalif hûn ava nekin ev 10000 namirê. Bes ez dixwazim ji min zelal kin. Spas gelek zelal bû kerem ke sîh salî tenê. Dema got nîzama zabtê cema çar pênc no hene. Min got du tabiq heye, sê tabiq heye. Çar heye pênc heye. Ser muxetetê me çilo bê em ê wilo bidin. Muxetetê me çilo bê em ê wilo bidin. Derna jê çar em ê çara bidin. Sê em ê siye bidin. Nîzama daftê em nikarin zêdî wilo bidin. Mesela 10000 a ew temîn e. Wextê em ruxsetê didine wa em 10000 dolar cem xwe dideynin. Heger nexalifan piştî ku xilas kir tê pelikê diqedimêne dibê va min avayî xilas kir. Hevalê me derdikeve ser, dişopênin. Heger muxalefe nebe bi hezarî lê vedigerin. Lê heger muxalefe hebe li gor qederê muxalefê em jê qut dikin û êdî em lê vedigerên. Baş e. Heval bixwazin min tiştekî bibêjin ji aliyê şandeya Şaredariya Gel ya Qamişlo. Baş e diyar e êdî em li vê derê bi dawî bikin eger hûn jî destûrê bidin ji ber ku em tev bi hevdû re ya rast bi rêva dibin, tev bi hevdû re nîqaş dikin, li çareseriyê digerin. Kesek bixwazibe tiştek bibêje ji bo ku em tev razî ji vir derkevin û pişta nebêjin mafê me hate xwarin zelal bû kerem bike mamoste. Hevalekî behsa tecawizatê êrixê Hilêliyê kirin neqaba Matar û Hilêliyê de ji xwe rejîma Be'es hate hilweşandin velayîk çêbû. Niha gelek doz ew nake çûne mehkemê em dibêjin xesp eqar. Ev nake jî ev kete mesela me û mehkemê û neqaba wa insane de ji ber ku emlak amê ne ew emlakê şeredariyê ne emlakê me timama ne. Em jî li diriya Dîwana Edaletê re em ê vî heqê vî mafî bihesilênin. Em spasiya heme hevala dikin û em spasiya qenata xwe dikin ku ev derfet da me û tiştê me zelal bibin bi şefafiyet. Em her tim wek Rojava TV her tim heta dawiyê di xizmeta we de ne. Televîzyona me televîzyona we tevan e, neynika we ye û hûn yanî temsîla nirx û daxwazên xwe tê de dikin. Gelekî spas. Ya herî girîng jî ew e ku her sê saziyên me yên ku ew qas sal kedeke bêhempa bi rastî pêşkêş kirine, destê we sax be. Ew e ku we xeleka ku ji wê zîncirekê yanî bi rê û rêbazekê bikaribe were çareserkirin û tensîq were xurtkirin bi qasî ku em têgihiştin hûn jî êdî li ser wê yekê we jî dest pê kiriye êdî hûn civînan encam didin hûn ê li ser vê pirsgirêkê rawestin. Temaşevanên birêz em digihêjin dawiya bernameya xwe ya Dengê Bajêr ya vê xelekê ya rastî gotûbêjeke dewlemend bû bi rastî jî mirov jê têr nabe û em tev bi hevdû re li rê û rêbazên çareseriyê digerin careke din bibêjim di wê zîncireyê de kîjan xelek kêm be Em ê li rê û rêbazên çareserkirina wê bigerin da ku em layiqî welat û bajarê xwe derkevin ku di ber vî welatê me de ewqas keç û xortan canê xwe daye, ked û kesbeke bêhempa ji bo ciwankirina welatê me hatiye pêşkêşkirin, pêwîst e em jî vî mîrasî heta dawiyê hilgirin û zindî bihêlin. Temaşevanên hêja piştî 15 rojên din careke din roja yekşemê demijmêr heştê êvarê Bi weşaneke zindî em ê li Parka Azadî ya li bajarê Qamişloyê vê carê jî li gel beşekî din yê civakê li gel hev bin. Hûn jî li ku derê bin, hûn jî dixwazin beşdarî bernameyê bibin, nêrînên xwe bi parve bikin. Meydan ji we re vekiriye, hûn jî dikarin bên cihê xwe bigirin û fikrên xwe parve bikin. Em digihîjin dawiyê. Gelekî spas careke din ji bo we tevan, spas ku we jî li me temaşe kir. Her serfiraz û serberz bijîn.